çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin dayikên hêja, kesên ku di van keliyan de li me guhdarî dike her wiha temaşe dike. Em îro bûne mêvanê dayikekê. Di nava jiyana xwe de gelekî kar û xebat dayî derbaskirin. Em jê nas bikin çi kar û xebat da meşandin, him jî zarokê xwe bi çi rengî mezin kir, him em nas bikin jî navê wê û ji ku derê ye. Dema te xweş bi yadê. Sax be. Çawa ye rewşa te çi ye? Walaye rewşa min baş e, bira hûn sax bin elhemdullah. Diqedî yadê diqedî. Gelekî spas. Kam te nas bikin navê te bi xêr? Navê min Xalî Elî Hesen. Serçava yadê. Tu ji vî gundî bi xwe ye? Na walla ez Selam im. Cem Omira mala Hecî Mensûr im. Ji wan e. Tu ji wan û li vê derê hanê Na ez ji wan im, hatim vê derê kêm zewicim. Belê. Ka ji min behsa jiyana xwe bik beriya tu werî vî gundî. Xwedê wextê ez keçik bûm, ez çûm koçeriyê, min dew dikila, min nanê sêlê lê dixist, min hevîr dikir, bi Xwedê yanî hema min gelek te'b dît. Min toraq çêdikir, me difirot. Erê bi Xwedê. Wisa em hatin malê. Uca ez zewicîm. Ez zewicîm ji ez hatim vê dekê. Uca min kar kir, gelek kar kir. Pembo min çinî, min nîz çinî, min yanî gelek ezab xwarigê. Û min zarok anî, min zarokê xwe giş xwedî kirî, min giş mezin kirîn, min giş zewicandin. Şeş la heft layê min in, pênc keçikê min in. Wela em ê te bin. Xwedê min giş zewicandin, giş zarokê wan hene elhemdullah. Û zarokê keçikê min jî hene û ê lawikê min jî hene û du malê wan li Tirkiyê ne û du do jî va li vir in û sisê jî xortên yek çûyî derketî nav e çûye perwerdê ye erê û ev ya ê min î biçûk ev e yekî min ê xort heye ew jî dir ber kuleka ber heywan e û zilamê min jî wele ew jî hebkî nexweş ji xwe re çûyî textor way ne li malê. Û bi Xwedê ma ka me çi karî bikin? Û ji alvê lekê jî me heywana xwe dî dikin, heywanê xwe doşin, em penêr çêdikin, em mast çêdikin, em penêr difiroşin, em ji xwe hiltînin. Elhemdullah yanî diqede diqede. Baş îdare ye. Ya dê niha beriya tu were vî gundî, karekî te dikir tu kê herî bêtir we dikir li gundê Selam? Bi Xwedê ez û xweyê xwe bûm. Ez û du xwehê min bûn. Me pembo çinî, me nîz diçinîn, em yanî me heywan xwedî dikirin, me erê welleh. Me kulek didotin, me kulek dibirî diqusandin, hiryan, me kiçxist şela û me difirot. A ev bû welleh. Belê. Ya dê niha di aliyê hêrî û ev de ekîd livînê we ji cem we bûn ne? E nivînê me ji mala me bûn. E we bi xwe bi xwe çêdikir? E me bi xwe çê ca me de me hirî dişuşt, ca me jî deriban dikir hîf û doşek. Û bi elîf û ev hevanê erdê çêdikirin û erê bi Xwedê, bi Xwedê ev bû la. Belê. Ya dê tu neçûyî pûş, pembo, vana bi malbata xwe re ji xwe te ana Pûş gelek aniyê, berê erebe bûn tenê heşa dewar tê de bûn, ev heywan qantir wan lê diker bûn, qantir bû dixistin erebê, min ra şişge şaşê xwe û me lêbê xwe, me pûşê xwe giş dikir kom, me davêt erebê, me dijda me tanî vala dikir. Em diçûn ade acî me bênderek çê dikir wek hamekê adê û îja me de rasta tayî de rastê hûr dikir me kaya xwe dixist şalika me davê serê xwe me berra loda da êk me berra xaniya da Xwedê la û gelkî xweş bû îja me hevîr dikir me nanê tenûrê lê dixist yanî gelkî xweş bû e pem pembo hebû nîsk hebû bi çeqê kar Niha we roja xwe gişt di nav kar derbas. E me yanî erê roja xwe heya sibeha Heta dibû em radiketin yanî vala nedibû. Ew heta rol îro. Ez hatim vê de jî dîs nefs el emel. Nefsa kar te dikir. Min pûş danî, min nîz diçinîn, zarokê min hûrik min wan xwe xwarin dida wan û ez diçûm. Ez dihatêm, keçika min yek temam bû, xulamê te bi kar marê min dikir, min ji wan pembo çinî, min ji wan re nîz diçinî yanî me xwe pê diheyşand. Erê bi Xwedê. Ya dê niha tu heywana jî xwedî dikin na? Ana ji heywanê me hene. Te got lawikekî te diril ber wan dimîne. Tu jî naril ber. Nayê min naril. Tu jî ez nar ber kuleka. Çima ya dê? Ya dê zarokê min hene û ez nar ber kuleka ê min ez nar. Û bi Xwedê ez wan doşim, ez wan êm dikim, ji wan re êmê wan kayê dixim hewda û cih bera ser didim û ez berxikê wan digirim û ez wan dan dikim û bi Xwedê ev. Çi bikim? Belê. Ya dê niha şîrê wê, mastê wê te anî ziman te got hûn penêr wan çi dikin tu difiroşî jî. Erê. Tu çawa kîjan wextê tu çê dike? Bi Xwedê îsa tê tune yî şîr tune ev piçikê sarê te destê min diyane. Îsa heywanê min birçî ne e. Sarê çûnî min penêr çê dikir min didok aha danê sibê saet heştê sibê wan didot bi roşek hewa maşallah min tije dikir min germ dikir min dikir mast. Min yek jî dikir penêr penêrê xwe dixist parzûna min digivaşt dikir safoka xwe min kevirekî ewro ji da ser min digot ji bo tî tirş nebe. E. Û sibê zû lawkê min ba, zilamê min ba kî ji wan ba dibirin difirotin. Parzûnê min tanî, parzûnê xwe dişişt kelan. Belê. Û parzûnê xwe rast qeysa ge parzûnê min zehat min penerê xwe ber ra dayê danê êvarî îşa. Min ew jî ber ra dayê min gişt dikir qalib û min sibê zû difirot. Belê. Elhemdillah erê welleh. Belê. Yadê niha dema te dikir te zarokê xwe li ku derê dihişt? Ê yadê zarokê min keçika min temam bû li ber bû. Keçika min hema eşveya xurt wek vî lawkî bû. Belê. Li ber sê çar heb zarokê min hebûn li ber wan bû tedî li wan qate bû lê. Û beriya wê yadê te wextê te hat malê tu tev malê bû tu tenê bû tu çawa bû? Welleh jintiyek me hebû û xezûrê min hebû xezûrê min çû rehmetê û ez û zilamê xwe bû tiyê min bû jintiya min bû em tev malê bûn heta me ji xwe re malek çêkir ev xanî me çêkir. Ewil du xurfeyê me tenê bû. Me ji xwe zarokê me li me gihaşt me ji xwe sê xurfeyê dî jî çêkirin û ana em tê de elhemdullah. Ya di niha xanê te bi xwe te bi destê xwe çêkirî destê te di nav de heye. E destê min nav de heye. We çawa lê kir destpêka wê ji Me destpêka wê me asasê xwe danî, me blokê xwe rast kir, me sîxê xwe da ser û me çemento çêkir li hevdû xist û me bi satila bi ereboka ber re ser da û me blokê xwe da danî ser heta Sihadû me qorekî da ser, me sê xurfê xwe lê kirin û em rabûn ser xwe û me ser wî ji tûtiya kir, me tûtiya jî avê ser, me beştê xwe lê ji dan. Qerê bi Xwedê re. Yadê niha her çend sal hûn beştê xwe çêdikin, cidînin? Yadê vayê şerê serê ke'niyê di me lê kiriyê, em xera nakin heya bi xwe ber xera bû. Belê rast e. Em nema xera dikin. We ji dandî, we xweşik çêkirî hûn jî? E me giş bi rok dayî ser tûtiya. Erê. Û tiştek pê nayê yadê qurban. E. Û me kehrebê xwe jî giş me didan. Belê. E. Û me derî xistê, me şibake xistê û me. Te xanê xwe temam kir. E, me temam kir. E. Belê. Yadê niha te karê ser dista nekiriye? Neqiş, tentene? Na welleh neqiş min nekiriye. Ez nizanim wana çêkim. E. Bes li hêfa deribînim, doşeka, bi elîfa, evana ez zanim. Bes şixulê tentena ma tentena ez nizanim. Belê, niha kulîna te li vîna jî tune yî tu belê e belê çawa belê kulîna me ya hesin heye ez radê xwe dixêmê û ez qiflê lê dixînim qifl jî va jî qifla wê. Eva qifl jî cem min stiyê min te yê. Erê bi Xwedê la. Û li vînê te jî te li ser niha rêz kirî ne wilo? Xwe ser danî û erê bi Quran. Belê. Ya dê niha ez bêjim nanê te yê tenûrê çawa yî nanê te yê sêlê? E nanê sêlê maşallah ahwaz lê dixim. Belê. Riya înya tê berê me nan lê dixistan hem nema nan lê dixin. Rojê înya em nan lê dixin darê tenûrê ewa em çê dikin. Ser kara distê xwe distê xwe ewa lê dixin lê dixin davên ser kara û em bi tenûrê vedidin. E em dixwin. Heya a di riyê nan tê em nan dikirin. Ew sibeha tê dîsa em nanê tenûrê vergirin lê dixînin û jê pêv em lê naxin. Erê bi Xwedê la. Ya dê di dema berê we herî bêtir çi xwarin çê dikir ji mêvanê xwe re ezîmêk dihatin cem we? Xwedê xwe mêvanê me pir bane. Me berx û ke'er şer jê dikirin. Ya deh mêvanê me bihatane ê me yê hêlîka ke'er pirsê me hebû. Belkî ke'erkek ya berxkek şer jê kiraya. Ya na xwe tê mêvan tên ana giş bûne ferûc. Di ferûcê xwe tînin mêvanê xwe bi rê dikin xwarina xwe çê dikin. Em mirîşka xwe şer jê dikin. Em goştê hûr dikin dikin beroşê. Em din ser xazê ya paporê em çê dikin. Mesel birgurê bixwin ê birgurê çê birincê bixwin ê birincê ji wan çêkin. Tirşika fasûliya mesel a pitata mesel zelle tebe em çê dikin li ber datînin û em dixwin û em direvin ser xwe. Ya dê bexçê te jî tune bûn? Belê bexçê me jî hebû. Bexçê me hebû beecanê reş bûn, beecanê sor bûn, ev bamî bûn, ev ê yanî tişt dolmik bûn. Erê bi Xwedê la. Me şêr kir me tanî malê me dixwar jî me dida cîranê xwe jî. Pir bûn. Erê welleh. Tu bi xwe bi xwe yadê tu diket nav wan de paqijkirina wan, avdana wan, li wan mere miqate be. Na welleh ez neçûm, ez neçûm. Bûkê me hebûn û keçikê min û zilamê min bû. Belê ew diçûn nav ji xwe herî. Kevaniya malê bû ez nikare biçiya maya. Belê rast e. Min ji bûkê xwe digot her digot na em ê herin tu li malê bî tu yê ma tu em ê herin. Tê ji wan firavîna wan hazir bike heya werin. Tê min ji wan firavîna wan hazir dikir. Dihatin dixwarin. Bîskê xwe rehet dikir, dîçûn xelas dikirin û dihat. Pembo hebayê biçe rikaş bikirana, saetekê du dawê bihatana malê. Rikaşa bexçe, wê biçe rikaşa xwe bikirana ew gemar memarayê ji nav paqij dikirin û dihatin malê. Ji xwe felînek bi ecan bi xwe tanî û dihatin malê. E, min ê hinek bi ecan bida wan, min ê hinek ji xwe re biştana. Cebeş çêr kiribûn, cebeş jî hebûn. Wê herkê du sê cebeş jî bianiya wê cebeşê xwe ji bira malê hinek bidana me. Me tev dixwar. Erê. Erê xwedê îsal ji me ji xwe dolmek bixçe çêkin û em ê rikaş bikin. Em ê rikaş bikin. Belê, niha tu hezirî ji bona wê dikir? Em hezirî em ê çêkin. Hezirê xwe çi kirî yanî? Xwedê me em ê dendikê xiyara bikirin. Em ê dendikê dolmika bikirin. Em ê dendikê ê ecûra bikirin. Em ê ê bamiya bikirin. Ê be'canê reş û ê îsota. Ew ev ê. Û ê berberoka jî me ji xwe ji nav gund tasekê bînin. Me dora bexçê xwe gişî deynin. Wextê iş bibe me ji xwe çêkin. Em ê wan gişî bikutin ba bikin têxin kîsa û em ê ji xwe çêkin. Belê. Ya ez tiştekî din bêjim niha tu giha dema gi kehrebe tune bû. Tu biçûk bû, tu Na welleh ez ez a zewacê bûm wê çaxê. Wexta kehrebe ewilî hat gundê mala bavê min kehrebe tune bûn. Belê. Ema giz hat û nuh dest pê kirin. Ez hatim ê bana me didandibûn ê vî gundî. Belê. Nuh siyar dikirin ha. Hîn ew lempe mempe tê dieliqandin. Eyn ez gihaşim wê çaxê. Niha yadê wê de mehanê wextê tu li mala bavê xwe bû we çi dikir wextê kehrebe tune bû êvarî şevbêrkê we çawa bû? Xakê luks hebû. Lukseke hewa rê mezin hebû. Bavê min spîtro elbeke hewa spîtro dianî û kîskê wê hebû xirbolî bû. Bavê min spîtro dişişt, bavê min luksa xwe tije gaz, niza gaz bû niza çi bû dixistê nîvê. Heq ez nema tê bîra min welleh ez nizam çi bû dixistê û agirê wekê kehrebê bû. Eyn wek şewqa kehrebê bû. Û ji axuta ke em radiketin, fanosê me hebûn. Lempe hebû, şûşê lempa hewa dirêj bûn. Me kûpê lempê tije gaz dikir û me fitîl jî hewa dirêj bû. Fitîl jî me dixistê, me ji xwe hûrik dikir, em radiketin. Û ja kehrebe çêbûn, îja kehrebe bê dixistin, newasak bê dixistin û ji xwe li ber bû. E newasak ji bo xewê bû, lempe jî ji bo ronahiyê bû. Erê welleh heval, erê welleh. Belê. Ya dê tiştekî din te ji bîr kir tu bixwaz ji me re bêje. Xwedê la hema sêbên çi? Tiştêk hat bala min giş ev bû. Belê. Saeta te xweş bû yadê. Kêfxweş bû me te nas kir, me heyata te jî nas kir. Saeta te xweş be. Gelek ezab xwar, gelek ezab xwar min. Tu ji me qala zehmetiyê xwe jî bike. Ez ê bikim. Te çi zehmetî dîtin? Xwedê min gelek zehmetî dî. Ê ev yadê jiyan bê zehmetî jî nabe. Bê nabe e. Xwedê ez ê biçiyama çolê li zarok zikê min de bûn. Min bi çi halî qedan wan. Mezin kir, ma xwedî kir yanî min gelek ezab xwar mama gelek gelek. Xwedê min ê yek li stê min de bû yek li piştan bû. Ez ê biçema min ê heywanê min hebû. Ez ê biçema çolê min ê şelekî hewerê kîs dagirta pincar û min ser serê xwe kir heywanê xwe pê xwedî dikir. Min jê dixwar ha. Çi xwe min te'b dî min rê jê dixwar jî. Me berxikê berxikê wan mezin dibûn, me berxikê wan difirotên. Erê xwedî me li ber xwe digera elhemdillah erê welleh. Ev yadê tiştek bê te'b nayê. Na yadê. Tim û daîm jî dema tengayê hebe firehiyek piştî wê tê. Ti parîkê xwe necû tê tê fetisi. Belê rast e. Erê wey. Ev jî wilo gerek em bite'bin hem bigihîn tiştê em dixwazin. Erê welleh. Belê. Îmamê çak. Belê saet xweş bi yadê. Em kêfxweş bûn me te nas kir. Sax bi Rebî sax bi Rebî. Dayikên hêja û delal li gel dayika me jî me him jiyana wê nas kir him jî me xeleka xwe bi dawî kir ji bona we dibêjim bi xatirê we.